Belê niha em li bajarê Hesekê ne, em li dewareya Panorama ne. Niha li gorî rêkeftina li navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Demkî ya Şamê, Hêzên Sûriya Demokratîk xwe ji xetên pêş yên çeperên şer xwe vedikişîne, tên vegostin ji bo bajarê Hesekê. Helbet wê ew di hundirê bajar de nemînin, wê wer li gorî rêkeftinê wê li derveyî bajarê Hesekê bên bicihkirin. Hin zanyarî dibêjin hin ji van hêzan wê li Çiyayê Kewkeb cî bibin, hin ji wan jî wê li Tilbêder werin bicîkirin. Her wiha ji aliyê hikûmetê ve jî hikûmeta hikûmetê leşkerên xwe ji çeperên şer vekişandine, vekişandine ta piştî Şedadê sînorên îdarî yên parêzgeha Hesekê. Her wiha li milê Reqqayê de jî ji milê Hesekê ve hatine vekişandin zêdetirî 40 kîlometr heta nêzî gundê Mitfe'ê. Li gorî hevpeymana di navbera hêzên HSD'ê de û hikûmetê de wê êdî HSD bibe parçeyek ji Wezareta Berevaniyê weke sê elwiyeyan li parêzgeha Hesekê. Ev elwiye wê li dervî bajaran werin bicihkirin. Ewlehiya van bajaran, van deveran tenê wê girêdayî esayîşa Kurd be. Li gorî ew lihevkirina di navbera we de gerek tu rengên leşkerî di hundir bajaran de tune be.